Ji bernameyeka din a Dengê Civakê ev dem û hemû demê xweş temaşevanên hêja. Em îro li herêmeka taybet in. Ev herêm jî herêma Şewatê ye. Di navbera navçeya Şemrexa Mêrdînê û navçeya Çinara Amedê de dimîne. Li vê derê çar gunda xesar ji şewatê dît, ji agir dît. Şeva bîstê Hezîranê ji gundê Tobîniyê agir dest pê kir û heta gundê Kelekê hat. Di vê şewatê de 15 mirovên vê herêmê canê xwe ji dest dan. Bi dehan kes birîndar bûn. Bi sedan heywan ajalê van gundan şewitîn. Bi hezaran donim zeviyên wan, genimên wan, debr û dexl û danên wan şewitîn. Niha em li gundê Kelekê ne. Ka em ê ji xelkê gund bipirsin, ew şev çi qewimî? Îhmalkarî ango xemsariya kî di vê şewatê de heye? Werin em hemû bi hev re li pirs û bersivên xwe bigerin û temaşe bikin, bînerîn. Em destpêkê de sersaxiyê ji we re dixwazin, rehma Xwedê li miriyê we be. Çi yê te di vê bûyerê de mirin, di vê şewatê de mirin? Wele saet dora deha wan di bakir rabû, wek hew key de piremê bû. Me rabû me zaro marokê xwe kir ser xanî bû, me revand hundir. Me lê nerî agir abû qarşiyê wê dera ket. Zarokê me, zilamê me got bira tenê me neşewite, bira boriyê me neşewite. Zilamê me, gêncê me gişa baza çû got em ê agir vemirînin. Çûn hewarê. Erê yani çû hewarê got em ê yanî agir vemirînin. Erê nehiştin. Agir bi ser gundê we kelekê ve dihat. Erê îcarê ne agir berê îcar çîka wan ket îcar werê hefkî sekinî agirê xwe vemirandin hinkî sekinî. Wextê bad dîsa rabû agir gûr bû. Îcar nêviyê miletê me, gêncê me di va dehevana giştê dişewitîn. Ê te kî miriye, rehmet kiriye? Birê min yek rehmet kiriye, Hesen. Ê di jî di xestê de ye. Şîfa xêrê ji wî dixwazim. Pekî DEDAŞ hat hewara we an jî dewlet hat li hewara we? Ceyran, ceyrana ji ceyranê bû şewat derket? Em nizanin ji çi derket. Hema ceyrana me çû. Ava me çû wer wera zarokê me bû di navî gunda de. Digo agir hat. Me dixwestin Elî Qoter barta yanî her du ciya jî. Hewara dewletê hat. Hewara dewletê hat. Hewara dewletê nehatin. Hîna miletê me giş şewitîn. Giş li nav erda bûn. Giş wazê yan gava zûka teyare bata ambulans batanaya. Belbî yanî cinazeyê wan rakira belbî tişt bi wan nehatanaya. Hema du saeta li Li nav erda dimabûn giş şewitî bûn. Bi yek carê şewat wisa derket û bi ser we ve hat ne? Şewat hat, îca vana ma di nav agir de. Em jî giş li vê dera bû, îca me xulwan diqewimandin. Me digot hema em herin, em birê xwe ji navî agirî derxin, zarokê min jî nav de bûn, du hevlayê min nav de bûn. Wan xwe avêtibû hêla şûbê de. Ew ne şewitî. Tiştek wan nehat. Ew tişt bi wan nehatibû. Lê hema du birê min, yek li ser matorê bû, bi kîfetor gotiye ez ê herim dorayî cot bikim. Birê min li wê dera kîfetorî wî di boriya dimîne, li wê dera ez ser dev dikevim nav agir. Îca wiya jî giş şewitî hema ne wek viyê dina bû, viyê di pir şewitî bû ew mir. Ku ambulans zû bihatine, helîkomtêr zû bihatine belkî belkî birîndarê we. Agir vemirandanaya, zûka wan rakiranaya, ambulans zû bihatana, hîn bi makîna û bi mator re hîn diçûn çikê wan ji wir dihanîn. Heya dihanî vê dera ê gava divê zûka biçanaya, divê yanî ber bî tişt bi wan nehatanaya. Eh. Gihaşt xesta birê min. Kesî alîkariya me nekir. Ne dewleta Tirk, ne belediye kesî alîkariya me nekiriye. Di kêliya ewilî de îtfaiye nehatin? Îtfaiye, mîtfaiye çavê me tişkî nebû. Dawiyê bi xwe agirê me bi xwe ve mirî. Ne me midala agir kir û ne. We nikaribû? Na me nikarî midala agir bikira. Dewletê jî, dewlet jî bi ser me nehat. Pekî xelkê we, gundiyê we ji dewletê re gotin werin hewarê? Zilamê min muxtar e, birincî zilamê min telefonî qereqolê kir, got werin got, got hîn ça agir derket zilamê min telefon kir. Ça zilamê min derket ew çû, ew çû nav agir ew sêlekê min, em tenê li gund ma. Me jî bi telefona gazî te dî ambulaza û çîka me gazî dikirin, me dikir nedikir kes nedihate. Saet niha de Heya saet serê sibê, saet siyê serê sibê kes bi gaziya me nehat. Dibêjin piştî ku vemiriye hêja helîkopter şandine. Vemirî saet di niha de helîkopter dawiyê hat. Ew jî tişkî a qusa pê ve bû, piçik kav tê de bû digot goş yanî çî va ez vêya min va ez agirê we vedimrîm e. Yanî pê hatî ji xwe Agir vemirî bû, ji bo hatibû çi? Te dî siyasetmedar dibêjin bira ev de afet bölgesi were îlankirin, afet bölgesi nehatiye îlankirin û ji vê re çi dibêjin? Bölgesi, afet bölgesi zaten. Ma canê me çûye, ma malê me çûye. Tenê me bi sed dolima, bi hezar dolima tenê me çûne. Me tene me nehîşt neçînî, a quska tene me neçînî bû. Heywanê me birçî di hundir de ne. 11 îsanê me deh mirî ne yek birîndar e. Rewşa wî giran e. Rewşa wî pir giran e, dirûma wî pir xedar e. Hîn nexistî normal çikê oda. Hewqasa mal û milkê me û canê me çûn jî lê nehatiye vê derê wek herêma afetê nehatiye îlan. Me nekir. Kesî alîkariya me nekiriye. Ji ji me jî heya me jî alîkariya xwe nekir. Em nikarî biça nava agir gedê me giş hundir de bû. Kesî nehat hema nego em ê gedê wan ji nav vê dûmanê birevînin wê zêrlemîş bibe. Kesî kesî em gedê xwe xistin hundirê avê tazî eviyê. Tu ji bo wî hewqasa qurmê dewletê saziyê dewletê hene çi dibêjî? Çima li hewara we ne? Tu ji bo wan dixwazî çi bêjî? Ez nizanim qey divê hûn kurd in divê bira giş biqelin. Em diketin em veketin nav cihê xwe de. Û Bi şev bû. Bi şev bû. Û telefon hat. Telefon hat tornê min. Ba layê min kir go apo go agir bi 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 çiyê ket go bi sontaşa me ket. Go agir bi sontaşa me ket. Hema layê min rabû û hema di cilê xwe da ket û go zûka ji xwe xwe go zûka go Cilê min dex ez ez herim ku agir bê. Em rabûn ser xwe heg dûmanik ji vê hêla tê, heg dûmanik ji vê hêla tê. Te dê hew nagê esmana ser me sî girt. Ser me sî girt. Wî agira. Wele sêlekê me giş bi nav ketin. Ê şewitî şewitîn û ê ma jî man û tene menê me tiştik nema, sontaja me tiştik nema. Ê me û mala a ma pê wî Tişt nema. Me equ tene jî neçinî giş ê avî. Û pit çi xwe yanî hequs guvre, hequs îlaç. Me giş kiriye ana wek ne wan di bin jî de ne û wele ne me gazî kir haho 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 kes ser me nehat. Dewlet dibêje ez mezin im, hêza min heye, qeweta min heye. Dewlet çima bi ser we de nehat? Bi ser me nehat. Dayê me mixtar e, birincî ew mixtar e. Birincî aza ye. Eh. Mixtar e, mixtar bi xwe ye. E, kir nekir, ba kir ha ho em giç şewitîn, em di nava agir de zarokê me, gêncê me peritî nehat. Hîna. Helîkopter nehatin, ambulans. Helîkopter nehat, agir vemirî bû saet bû çi? Bû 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 ne bû çi? Serê sibê hêja. Serê sibê hîn dawiyê helîkopterek hat, ê îdi agir vemirî çû. Û wele em hinik her hinik bi derkê de kuvletê me hinik çû xanikê, hinik çû mazî da, hinik çû têznê. Kes kuvlet di hundir de nema ji tirsa re. Me deriyê xwe ser piştê ji me got ma bira can bifilite û mal way hey çû. Mal çû. Û wele tiliya me ket devê me û em giş li ber dîwara ma. A ev e. Yanî em giş li ber dîwara ma na. A vê koma kuvlet. Belê. Serê we sax be. Xwedê û pêxember ji te razî bûn. Evana jî evana jî giş tornê min in. Giş bûkê min in. Eh. Ew le wa ye. Ber rehmet miriye. Va gencana jî neçana. Zatî em ê tûr bavê piyê xwe em ê parsê bikin. Ka çi maye? Tişt nema yanî ha. Îca bira gencê me jî neça û bira hundir jî bişewitiyana. Bira hundirê xanî jî bişewitiyana. Ew le yadê. Ewa ya. Sînga xwe da agir û agir bi canê we ket, goştê we çû hestiyê we ma. Tu ji vî gundî lê li gorî ku tu dibêjî tu ne li vî gundî dimînî ama tu ji vê derê xizmê we aqrebayê we tê da canê xwe ji dest dane. Em pêşî sersaxiyê ji we re dixwazin û her wiha Felaketeke çawa li vir qewimiye? Felaket, ez gava ewilî bêjim em li Çinarê rû diniştin. Em li qehwê rû diniştin. Li telefon hat. Telefon hat got gelekê dişewite agir bi tena ketiye. Got çend heft di nav agir de ne. Çend heft di nav agir de ne. Saet dora dehê şevê bû. Dehê êvarî bû. Di wê dema de em jî rabûn. Em bi wê gaziya hatin. Em bi wê gaziya gava hatin di rê de bablîsok ba hebû. Bakî pir pir zêde hebû, bablîsok pir pir zêde bû. Dûman dihatin heya ser rêya Çinarê, ser Xanikê, di riwa gundê ser rê. Di gava em hatin Sukira mezra wê dera Reşan heye. Em hatin Sukirê me lê nerî tu kes bi alîkariya wi gundî nehatî, tu kes bi alîkariya agir nehatiye. Di wê demê de Sadece min ji wan pirsî, min ji ambulansa û îtfaya pirsî li ser rê sekinî min got çima hûn narin yanî çima hûn narin alîkariya wa însanan a, wa însanê me nava agir de dişewitin, çima hûn li wê dera disekinin yanî sebeb çi yî hûn disekinin? Tiştê ji min re gotin got ê ser me ji me re dibêjin nerin li dûra bisekinin heya em telefonî we nekin ji we re nebên nerin nerin. Ê me got ka em çer bikin me ji wan re got. Ji me re got here birîndara ji nav agir derxin. Û bînin telefonî bînin bigihêjînin me. Ambulansê. Ambulansê. Bînin bigihêjin ambulansê, em ê ji wan bigihêjînin xesta. Ê min got ez nav agir birîndara derxim bînim. Çima ez ê bînim bidim we ez ê dîrek bibim xestê yanî hûn çima heya me wan me xwe xeyîdan ew li wê dera sukirê ma nehatin. Peki eva xemsariyeka çawa ye? Çima vê xemsariyê li hemberî we dikin? Vê xemsariya yanî me re ancax ji wan bipirsin. Ez jî wek te dipirsim çima hûn vê xemsariya hemberî me dikin? Çima yanî? Sûc û gunehê wi wi mileta çi yanî? Wa însanana çi sûcê wan heye, çi gunehê wan heye? Gava Agir jî der tê ji te re bêjim li gorî min bi çavê xwe nedî agir derketî lê li gorî ê dîtine bi çend heva peyivîm ê gund. Got ceyran tune bû. Ceyran got çend ro tune bû. Got gava ceyran hat got wa wek birûskikê wek. Têl li hev ketine. Têl li hev dû ketine wek birûskê wek çîkî got wek ronayîkikê çêbû wek ronayîkê çêbû got dîsa ceyran çû û got ji aliyê tobinî de ji aliyê tobinî de agir dertê. Agir dertê, cîwanê gundê me jî pismamê min in, heşt hev pismamê min in. Ew jî hevdu top dikin bi du hev traktora, motor, em ji wan re motor, derin alîkariya tobinî, derin ser sukirê lê dinêrin sê hev şivanê tobinî û pezê wî di navbera agir de maye. Di navbera agir de û bahoz bavlisokê maye. Wana jî derin di cara yekemîn du heva xelas dikin, du heva xelas dikin didin motorkî ji nav agir derdixin, Ji hevalê xwe re dibên hûn wana xelas kin, em ê jî bigihêjin, em ê herdê din xela ez ê şivan û pez xelas kin em ê werin wana gava derin şivan xelas dikin di wê navbera de berê agir berê xwe dide wan, wan di wê dera de dişewitîne. Heş Kî kî di vê agirê de mir yanî bi rastî jî êşeke em bêjin xemeke mezin e yanî hem hûn divê xemsarî heye xemsariya DEDAŞ'ê dewletê heye yanî gundî xwe bi xwe di vê agirê de man. Di agirê kî de man? Wi agira agirê DEDAŞ'ê bû, bi serê me hat, em giştû însanê me tê dimir. Însanê me di wi agira dimirin, em gelekî xemgîn in û em dixwazin rastiya wî şa derê ortê û alîkarî li wa gundana bê kirin û wanê wê kêmasiya ji ambulansê, ji îtfaiyê, ji wa ê kêmasiyê wan hebise giştûk bên cezakirin û giştûk yanî bên heqê heqê wan bê dayîn. E, em wa dixwazin giştûk yanî bên cezakirin. Ê kêmasiyê wan hebe kî dibi bira bibe. He TEDAŞ be, he ambulans be, he İçişleri Bakanî be, he kî bise gere Asya jî wê agira gava ewilî derket bîfaye belkî dihatin tefirandin, temirandin yanî bihata tefandin. Ama Gava piştî nîv saetê pê wa agira ne agirê bîtfaya bata tefandin. Wa agira gere ji jor de bi helîkoptera bi uçaxa bata tefandin. Yanî ev jî nehatiye kirin. Ew ew jî nehat kirin. Bû roja din helîkopter hatine gotine em sundurme çalışmalarî em dikin yanî. Yanî em hîn û sund halbuki bi xwe agir hat tefandin. Ba sekinî agir hat tefandin. Yanî wê ew jî kêmasî ki mezin bû ew helîkopter gere li wê bulga me bulga tarimê ye. Gere sureklî gere helîkopter li wê de re amade bin, hazir bin. Gava li kîja noqta derê gere rabin, di hundirê ji bo însan neşewitin gere bibin alîkariya wan bikin. Lê xemsariya qurûma hebû. A belediyê jî hebû, a Sağlık Bakanlığı jî hebû, a İçişler Bakanlığı jî hebû û Yaw ambulansa ambulansê sukira sekine ji min ler dibê her ji mir birîndara bîne. Her ji mir birîndar be. Ez herim birîndara bînim tu çima ambulansê? Tu çima sukirê disekine yanî? Yanî her wiha tu qala ambulansê dikî te dî li vê herêmê dibêjin li Mêrdînê unîteya şewatê tune, beşa şewatê tune. Ev jî gelek bû rojev. Xemsarî yanî li Diyarbekir li Mêrdînê unîteya şewatê tune radê li nexweşa dibin Edenê. Isparta, gere li wa. Dibin Rihayê. Rihayê. Gere li wê dera jî gere unîteyê şewatê hebin, gere wa çîkana jî gere bê avakirin, gere çê bibin. Unîteyê şewatayê gere xesta. Şewatê. Li gorî te, wek ciwanekî vî gundî, îhmalkariya dewletê di vê meselê de heye tune? Di serî de îhmalkirina dewletê û paş re jî îhmalkirina TEDAŞ'ê hebû. Yanî ji ewiliya wê de ez di nava şewatê de bûm. Û birîndar jî xênc du heba giş min rakirin, tebû pismamê xwe, mervê xwe giş me rakirin. Ne dewlet, ne ambulans, ne îtfaiye, tu kes bi ser me de nehat. Helîkopter jî nehatin? Ne helîkopter, ne balafir, tu tişt bi ser me de nehati. Tenê gelê me bi ser me de hati, tenê partiyê me, şaredariyê me bi ser me de hatin. Yanî bi rastî jî ji Kurda pêvtir kes bi ser me de nehat. Di armanca mexseda dewletê çi ye ku bi ser van gunda ve nehat, bi ser hewara herêma şewatê ve nehat? Mesele li tu çawa dinirxînî, tu çawa dixwînî viya? Ev mes, ev agir ne agirekî normal bû, ne wekî her car bû. Ev agir. Agirekî pir berfire bû, agirekî zêde zêde mezin bû. Milet jî zêde newêrîbû bi xwe bi ser da û dewlet jî newêrîbû bi xwe bi ser da. Ya ew miletê ku dihatin alîkariya me jî li serê rêya dewlet rêya wan digirt nedihiştibê. Ambûlans jî li serê rêya disekinandin. Me li vê derê bi wesayîtên xwe me birîndarên xwe digiyandin ambulansa û gelek jê jî me bi wesayîtên xwe digiyandin xesta. Gorî derfetê xwe tu dibêjî. Ê baş e, baş e. Ku mesele dema dive kurd û gundê kurdan dewlet li hewarê baz nade? Na li hewarê baz nade li hemberî me yî dewlet. Me bi çavê xwe veya dî yanî me dîsa dî ku yanî ji kurda pêvtir tu dostê kurda tune ye. Me veya bî çavê xwe dî ev 4-5 ro ye. Ev çika hat serê me, ev tofana hat serê me. Bi ser de jî dewlet hat vê dera, valî hat vê dera. Got ji deqa ewil de, ji roja ewil de got em alîkariya we me kiriye. Ev ne rast e. Ev şaştî ye. Bira gelê me vê şaştiya nexape. Ji gelê me pêvtir tu dostê me. Ber têla derketin gundê me yê Kuksalanî mudaxale kirin. Kuksalanî bi kurmancî çi ye? Tobniyê. Tobniyê. Li wir şewat derketiye. Li wê dera şewat derket gundiya ew agir vemirandin û pismamê me wanî em çû li ser sontaşê bû vanê şewitî neya. Li ser sontaşê bû ji me re got te dî gerek tu newî Hûn li vê dera bimînin ku va şewat vemirî û tên li ser sontaşa ew xalê me apê me. Jorê wî ciyê şewatê wî ciyê bişewitin. Li wê dera hinkî sekinîn gotibû te dî roja berî wê ê tobiniyê hatibûn talî me şewat vemirandibû. Gotibû em ner te dî ta vemirandibî jî em ner xwe rê wan nede eyb e. Û vana dîsa berjêr dibin, em jî hatin yanî çengêr bizivêran xwe berra ser ya asfaltê em werin malê. Heta em çû çengê şewat rabû me ereba xwe me zîvirand. Me ereba me zîvirand û em derketin û hatin ew dua pismamê me yê şewitî yê din a. Ev pismamên we ku jiyana xwe ji dest dane, canê xwe ji dest dane, bêhtir li hewara gundê Tobiniyê çûbûn, ji gundê Kelekê li hewarê çûbûn. Ji hewarê çû. Çû yanî ta alîkariya wan. Çû alîkariya wan û em bi rê ketin. Yanî em zîvirê heta me di nişa xwe girt, agir diavêtin cama erebê. Agirekî wisa dijwar bû, bilind dibû. Erê ji wî gunda ez ji te çawa bêjim wek deqake negirt yanî giyaşt me. Deqake du deqe negirt a. Di kêliyekî kin de wisa li hemû herêmê belav bû. Wek sê kîlometre bû. Bîrdem belav bû ha di derkê de. Di derkê de. Baş e, hewara dewletê yanî hat gelo we hewar bi wan giyand, kesên dewletê hatin, helîkopter hatin, balefirên şewtê vemirandina agir hatê? Na, sadece me telefonî belediyê kir, belediye başkanê zate birê me bû. Min telefon kirê min got acîlen îtfaiye guştikê biçîm vê dera. Hîn ez gava te dît çawa ji gund bi rê ketim, hayî min şewat nedîtibû. Û Govaz gişa va dişînim. Elîkoter wanî uçax muçax wanî yangin sundurme ji aliyê dewletê tu yardim nat ji me. Gundiya xwest, ji wan xwest. Tabî kî te xwest. Wan belediye başkaniyê me geriya îtfaiye wanê şand. Min got ne dev ambulansa bişîne ambulans şandibûn li gîrişa gundê ya. Wê de re esker rê girtibûn neştibûn werin. Yanî tu dibêjî îhmalkariya dewletê jî dibire. Erê. Îhmalkariya wan pir û pir tê de bû. Yanî bi tu mudahale nekiribû. Cenazeyê me yangin û teslîm Mêrdîn tune yî. Rakirine Mêrdîn, ji Mêrdîn bi ambulansa ha. Awsa helîkoter û îmkanê dewletê heyî. Bi ambulansa ji Mêrdîn birine Adanayê. Yanî Urfayê. Ji Mêrdîn bir. Lê li dijî demê Di em bê di bêlgeha Kurdistanê de hinkî li devera werê qibqibê wan e yanî em bê ji Kî mesela yek ji van vekîla jî ku hatibû vî gundî Farûk Kiliç bû yê AKP'ê yê Mêrdînê. Farûk Kiliç ji Qiziltepe yê. Em jî ji Mayîzdax in û Ensarî Oxlî ew jî ji Amedê yê. Çi dibêjin ev wekîlên AKP'ê çi dibêjin? Yanî do tiştê min li meclîsê dî bi ser ew hevalê me yê mesela em bê jin diçûn wekîlê me de. Yanî wana nayê qebûlkirin, gerek kurd jî qebûl nekin yanî bi vî rengî. Yanî ez ji hevalê xwe re bêjim çawa. Îro jinê ku er vêrê em bê toqatkê bavê me jî de gerek em rêyê xwe yê dinê bidiberin ne we rê. Ha ji malbatê xwe heye piştê digirin ew jî ne rast. Ne werê. Ew hevalina jî, ew hevalinê jin jî zate li vê bûn. Û va belediyena jî li vê bûn. Û wextê bûyerê jî, şeva bûyerê jî êkî li vê derê cinazê ewilî biriyê Sînan Devêran mûyî birî xestî. Mûyî xistî ereba xwe min birîn. Ez ji berê li vêrê bûm. Niha belediyê me yan şaredariyê me, şarediyara mezin a a Mêrdînê, a Amedê li vê hazir bûn. Hema bi vî rengî ez jî ji hevalê xwe re bêjim, Ez çû min vegeriya min ambulansê wan di rê de li vê di sekinandî ne, li vî gundê me yê jêr di navî wî reşan e. Li wê sekinandî ez êr divê çima hûn narin, divê ew ê oksîjen tu pê me biteqin. Bine. Û engel jî yanî ez bêjim eskeriye engel kirî, eskeriyê bi vî rengî ji min got, ji min jî got nere. Wextê ez vegeriyam got rê teng e yanî wek erebê ji vê hêlê bê Nikaribe vegere diye. Îxmalkariya dewletê tune ye hinek di vir de. Ya îja ji hevalê xwe re bêjim. Niha hevalno deydî dibê tirs gerekî ser me rabe. El vê dirê saet di şeş û 15 deqa de elîkopter li vê dirê Göksu Barajiyayê çû ji vê rê avê dadigire zaten agir nemaye zaten em bêjin îsanê şewitandî li vir nemaye milet giş li vê rûştî ew jî hatî li vê rê Wekî şovkê dike, bela çi? Bela Anadolu Haber Ajansî li vê bû, A Haber li vê bû, ew qenalî. Dîmen bide wan hat, ji bo ku dîmen bide wan, görüntü bide wan hat. Hatî vê dirê çi dike? Hatî em bê axa zuha, axa şewitî, jêr divên bi tirkî divê soğutma. Yanî ji bo axê bicemidîne. Ne we? Hatî li vê derê bi vî rengî yanî li vê derê were Em bêj şov bike yê me ne şov. Ez ê vê jî hevalê xwe re bêjim wextêkî em bêjin gece guriş helîkopterê wan tune bin. Ew helîkopter hatin mesela nîqaş nîqaş li ser wan helîkoptera gelek heye. Ew helîkopter hatin nehatin? Nehatiye. Saet şeş û 15 deqat hatiye. Hevalê xwe re ez bêjim madem gece guriş dorbînê wan tuneyse Bira ji tişkî din jî tune. Wextê xezalk di çiyêr baz dide, wextêkî em bibên kîroşkik teyî divê tewşan. Wextê di baz dide bira ne riwana ser wan bombabaran neke. Demekî heye gece guriş. Rast divê. Ha. Îca ji hevalê xwe re bêjim. Hatin vê dirê. Hatin em bêjin ji bo me sertêdan. Hatin ji bo kî em bibêjin Hinkî hundirê me hênik bikin. Te dî dibê acı acılarını paylaşmak için em bê ji wê hatin. Arkadaş hate ketin hundir de hundirê ya seviyê de me gij hundirê ya seviyê derxistin sîlehlî û ew erê qurmayê ordî. Heqê wan a ew parêzvanê wan ew kesên çekdar heye ku bikevin hundirê taziyeyê? Hevalê me ya em gişî zanin zaten normal qapalî alanê de tu çîk nakevî. Ha Hate jî keskî deskî deskî wan nedan. Yanî normal vê dirê ma kes ne ûcînikî her ber rewandin yan wan ji hundir derxin wa. Ama yalniz tiştê ew dikin. Wekîlik me hebû Bêrîtan, so îsmî ay nayê bîra min. Bêrîtan Guneş û Salîha Aydenîz li vir bûn ez bawer im. Hatin vê dirê. A wê dirê jî bira kamera nîşan bide di ser wî dîregî re ew em jê dibên brûsk. Brûskê lê da wê di wê demê de. Yanî wextê va ketin hundir de. Wekîlê me jî derketin li wan hat vê derê ez jî ber wekîla xwe bûm. Ev ê wekîla me Bêrîtan. Em ber hev bûn bav alî kir tabî kî qurmayî nayêlin her cemê. Dibê kî Sayın Valim işte senî aramişim kaç gündür niye telefonuma cevap vermiyorsun? Dibê orada canlarımız yandı işte 15 canımız yandı. Ev vê derê Agir pê ketî barî bi roy jî girişa wê jî heye barî bira vê derê her vemirîn. Ew ê dirê aqepelîkî ew jî Mazî Dax e, ez nav nizanim û qurumaykî wê wek bi axaftin bir ser wê hevala me ya we konuşma filan ne konuşuyorsun işte vekil ya da valî bakanla nasıl bile konuşuyorsun. Ê tabî kî hevala me jî tepkîya maştî li wê dirê hinkî rêza ew yanî wextê wekîlê te Wekîlê te yê Mêrdîn çi dem e, çi AKP ye, çi CHP ye. Ha CHP jî hat vêrê, Sezgî Tanrıqulî jî hat. Belediye Başkanê Qarşıyaka jî hat. Qarşıyaka Îzmîr. Kes kî deng kir? Giş bi pêşwazîkî xweş, bi rengkî yanî were rengdarî. Rast e, ev ê dirê Kelekê ew jî gundekî navçeya Mazidaxê ye, Şermixê ye. Enê ji hevalê xwe re bêjim. Birakî yanî her kes zanibe kî ev ev der ev der ne ne tişkî cuda ye. Tabî deh hev canê me li vê derê şewitîne, pênc hev jî li va gundê ev gel me rex me şewitîne. Ama bira bira her kesê we rê cuda cuda nekin. Em îro hatin gundên herêma Şewatê. Ev şewata giran û dijwar ku di navbera navçeya Şemrex û Çinarê de qewimî, li gundê Kelekê em bi kesên ku xizmê xwe ji dest dane û mirovên wan bûne qurbanî re axivîn, alîkî êş û xema xwe tînin ziman, li aliyekî din jî balê dikişînin ser xemsariya saziyên dewletê û DEDAŞ'ê ku li hewara wan nehatine. Her wiha gundî destnîşan dikin ku ev şewat ji ber têl û dîrekên DEDAŞ'ê derketiye. Em bi vî awayî li vî gundên ku xem û êş û û em bêjin xembariyeke giran.